Dem baş guhdarên hêvî yên hêja û delal û silav û rêz ji we re di xelekek nû de ji koşeya teknojiyan. Guhdarên hêja di vê xelekê de wê mêvanê me Mamê Ebû Lawîn yê ku di karê televîzyonata de kar dike wê hin şîreta ji me re bêje da mirov televîzyonê xwe biparêze ji kêşeya û her wiha wê rêya tewrîfa qenewata û rêya ku tu kêteyekî tomar bikî li ser televîzyonê wê bide xuyakirin. Guhdarên hêja ka em pev re guhdar bikin. Destpêkê em bi xêr hatine te dikin di koşeya teknoşiyan de. Hûn jî gelekî bi xêr hatin ser çavan. Xweş guhdarên me re bidî naskirin. Ez bavê Lavîn ji bajarê Dêrikê. Misilehê televîzyona me. Ev zêdeyî 25 salê min e di vî karî de. Siwarkirina sahna û teslîha televîzyona û tiştê kehrebayî. Mamoste tu hin şîreta ji me re bijî da mirov televîzyonê xwe biparêze ji kêşeya. Televîzyon wek em bînin kêşeyê wayên gelekî girîng gelek helata de hin wextê kehrebe zêde dibê kêm dibê lê divê tê ha jî hebî fîşê xwe derxin meselen pê nexin heta kehrebe bisebitê yanî îstiqrar bibê ev yek ya duê di wextê brûska de birqê de biharê de terşî ev jî te'delî televîzyonekê kehrebek zêde tê yanî kehreba xwe 200 volt cana dibê 400 volt no zêdeyê teqeta wê çê dibê disekinî ji ber Ve halatê werê de nû kehrebe wextê dibê 400 volt zêdeyê teqeta televîzyonê jê dibê lê dê xwe li ber nagrê. Vê ca wexta kehreba qot dibê televîzyona xwe pê nexin heta kehrebe istiqra pê çî bî. Ev yek ya dua cana televîzyonayekî qot dibê sûret vê rajê televîzyona xwe bînê. Na bile ceribîne belkî şehîta neqeba televîzyonê û dişê de qot bibê mumkin e cîhazê wî neçe xalibê televîzyona xwe tînê ser tislê. Vê halê de bila ceribînê cîhazek dî dinê ser ceribînê şehîta wê bixeyrînê. Belkî dê jê berî rajê televîzyona xwe bînê ev xwe biparêzê meselen e'talê ku çinî diçin. Ya doyî jî meselen wextê biroska de me got ew ino fîşê xwe derxin. Pê nexin heta ku ew birosk bisekinin an ew dî bin baş e. Ey sedem çi ye? Yanî meselen cana televîzyon wextê nas şolê di bananê de ev hingê îşareta sahnê jê qut dibe. Televîzyon yanî îşareta xweş ji qemer sînayê dikişînê sahin. Wextê baran tê weke perdekî dikevê neqeba wê de hinkî ew îşaret zeîf dibê. Îşaretê taze nade derzî derzî heta bidê televîzyonê ku sûreteke paqij bidê te. Yanî îşareta wê heştî bê dimînê 40 50 yê. Zeîf dibê qut dibê. Ya di berfê de wextê tê ew çaviya ku îşaretê dikişînê ji qemer sînayê didê sahnê tê sekinandin. Tê berfa xwe sahna xwe paqij bikî însanê îşaretê vekir weke berê. Mamê Ebû Lawîn tu ji me re bidî xuyakirin terîqa tewlîfa qenatekî ji sahnê. Kepsek he meseln evê televîzyona dikevin e yê bê qismê vîdyo odyo tê de hebê tewlîf jê re divê bes yê televîzyona vîdyo odyo cek tê de hebin bi rêya ceka kepsek he tehekum de ser nivîstê avê ew avê tabiê ceka ye meseln baş e ne bi rêya naxibwa e ema televîzyona kevin bê bê wa ceka bê tê tewlîfê Tewlîf her televîzyonekî vija bi rengekî tê. Her televîzyonekî mîno tê de he, tewlîf, search bi îngilîzî tê werê tê bi welfînî heta sûre derkevê vî rengî yanî. Ew qenawatê erdî ne. Ev qenawatê erdî ne. Û qenawatê sahnê. Qenawatê sahnê heket sahnê xwe welfînî ev vêca çi sahna te ew dî bikî kontrolê wê tehekumê wê he sernivîstiye mîno mîno tê bikevê wê Rûpela wê de sefha wê de ya dibêjî meselen search tê de he, tewlîf yedewî he, ale he, bi dest he, otomatîkî he. Tu kîşkanê meselen tu bixwazî teva bi welfînî tê otomatîkî îxtiyarkî tev lê digerin. Bes wextê tu teredud nava vî jî de frekwensî yan lê zêde bikî hingê tê he teredudê meselen bi dest bavê jî tê de tê ser ya yedewî ser nivîsî yedewî bi erebî bi îngilîzî dê na search manual search ne otomatîk otomatîkî he û manual he dest he ev he. Bi rengî tê kevçînê ew xwe yê welfînê lê bigerê. Her cihazekî bi rengekî tê. Meselen xilas bî wê bêje te ev em sere welfan muwafiqî okê okê tê jê re bidî wê bêje okê. Mamê Ebû Lawîn dema mirov bixwaze tiştekî bise jî niş televîzyonê rêya wê çawa? Her televîzyonekê girîngî wê heye. Meselen ev ê niha bi rêya rêsêver bi rêya yanî cihazê sahnê heye. USB flaşe lê siwar dibin. Hene meselen hard wa de hene hinek televîzyon niha hatine hedîs tescîl zikê wê de he bi rêya USB meselen bi rêya flaşê bi rêya hard he ev gavin tê de hene bi xetewatin tê de hene divê tê ixtiyar bî. Dixwazî tomar bikî yani tescilînî ji cihazê sahneyê meselen her cihazekî tê meselen kepsen binî hene qismê tescîlê halê xwe dêna kepseke sor dayîmen tê dêna rêkord ew kebisan tu dê bisecilînî ser. USB ser USB taban flaşê te jî wê tê de bê. Piştî te sejnan xilas bî tu sekinî tu stop da. Piştî stop xilas bî tu bixwazî bifekî ka tê çê tişta te tomar kî te seclan tî xwe re ew dî bikî tê ixtiyar bikî ser USB tê vir kepsa plê zanî kepsa plê erd bikî ser televîzyonê tu bizanî te çi seclandiye. Bes te secland xilas hate xeznandin. Vê cal vê de mesela mana wextê te USB ew dî kir wê milefata bidê te bêjte ev milef ev tê de ev tê de. Tê li kepsa plê bidê tê tê nas bikî Kurde. Dawiya em spasiya te dikin. Ser çavayên hatîn bi xêr û selamet û em jî spasiya we dikin em jî di xizmeta we din ehlen û sehlen. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya teknolojiyan û heta xelekeka din û mijareka din hûn bimînin di xweşiyê de.